Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udwane illa ala'z zalimin ve's salatu ve's selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Xweda hez ke îro em ê dest bi tefsîra sûrekî nû bikin, sûrê ku îro em ê dest bi tefsîra wê bikin sûrê Qureyş e. Ev sûrê han di rêza Quranê de sûrê 106 ye, bes di daketinê de di nuzûrê de sûrê 29 ye û ev sûrê han sûrekî mekkî ye li Mekkê nazil bûye û ayetê wê nakê jî çar in. Malûm e Qureyş navê eşîrekî ye li Mekkehê li herêma Erebîstanê. Ev eşîra hanekê Rebbê alemê di vî sûrê han de got Evan însanê hanekê te'deyî li Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam dikirin, Rebbê alemê ev sûrê han ji bo teselliyekî ji Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re şandiye. Malûm e Qureyş ji ber ku em bêjin li Mekkê bûn û malûm e ev bajarê hanekê bajarê Pêxemberê Xweda Îbrahîm aleyhîsselam bû. Û evan însana jî digotin em neviyê Îbrahîm aleyhîsselam in. Evan însanê hanekê yanî zanîbûn dîn çi ye, îslam çi ye, em bêjin yanî riya Xwedê, Xwedê çi bû zanîbûn, lê belê ji riya Xwedê derketibûn, bûbûne senemparêz. Lê belê dîsa jî Rebbê Alemê ji bo ku beyta wî nake, Beytullah, Kabe, di vî bajarê han de bû, Rebbê Alemê qedrê beyta xwe girt. Malûm e yanî Rebbê Alemê ji ber ku mala wî neke, beyta wî neke li wê dirê ye, Rebbê Alemê ji bo xatirê beyta xwe Hinek îmtiyaz dane van însanê haneke weke çi? Mesela beriya pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam yanî em bêjin bi teqrîben bi 40 salî li wê dirê Ebrehe hebû, zalimek bû, hat ku Kabê xira bikê, Rebbê alemê em bêjin bi teyrikê ebabîl wanekê tev helak kir. Ji bo xatirê beyta xwe ev kir, ne ji bo xatirê van însanê hanekê. Îdî Rebbê alemê ji ber ku ev ev ji bo xatirê beyta xwe em bêjin ev herema hanekê em bêjin îhtiram dayê de wê parêst, evan însanê hanekê jî li herema Erebîstanê yanî li cem însana qedrê wan çêbû, qîmetê wan çêbû û em bêjin dema ku çine cîkî hurmet ji wan re dihate dayîn, digotin ev nakê, ev nakê însanê herema, herema bi qîmet, ji te re bêjim ew herema ku mala Xwedê tê de ye, ev însan ji wir hatine û ewan însanê ku dijminantiya we bikin ew însan di nava talûkekî de ne, ji bo wê yekî îhtirama van însana digirti. Îdî malûm e ev Qureyş jî, yanî malûm e erê berê Berê yanî evan însanê hanekê neyartiya pêxember kirin aleyhîsselatu wesselam lê belê di pey de evan însana hanekê bûne xadimê îslamê, xizmeta dînê Xweda kirin, dînê Xweda li ser ser rûyê erdê bela kirin. Di hedîskî de pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêje, Faddalallahu Qureyşen bi seb'i xîsalîn. Dibêje Heçîka Qureyşî bi heft xisûsiyetê xwe hatine em bêjin ji însanê dî em bêjin hatine bilindkirin em bêjin derenca wan bilind e. Çi jî? Bi feddalahum bi ennehum abadullaha eşre sînîn la ya'budullaha illa Qureyş. Dibe ke berê însana em bêjin evdîtiya Xwedê nedikirin, ha di wê hengama ku însan senamparêz bûn Qureyşiya evdîtiya Xwedê kir. Ve feddalahum bi ennehum nasarahum yewmel fîl. Malûm e eshabul fîl Ebrehe wanekê dema hatine Kabeyê xira bikin, Rebbê alemê bi teyrikê ebabîl wanekê pare parêst bi wan teyra wa parêst bi vî şeklî bi vê jî em bêjin mezin in qedrê wa bilind e. Wehum muşrîkûn digel ku ew însan muşrik bûn jî yanî. Ve faddalahum bi ennehum nezelet fîhim sûretun minel Qur'anî lem yedxul fîha ehadun minel alemîn. Û ya dî jî Rabbê alemê yanî sûrek ji bon wanakê naz ev sûrek vêga em ê tefsîra wanakê bikin wahiye li îlafî Qureyş. Ve faddalahum bi enne fîhim nubuwe. Û Rabbê alemê em bêjin ji wan re em bêjin pêxember şand yanî min şandî weke bêje Rabbê alemê. Wel xîlafete û xelîfetî ji wan re çêbû wel hîcab wel hîcabete û ji te re bêjim ev em bêjin ewka Kabê xizmeta Kabê û got em bêjin perda wê nakê diguherênin we sîqayete û ez ji te re bêjim yanî avê avê didine heciya bi vî şiklî yanî Rebbê alemê wanekê em bêjin Ji wan însanê dî mestir girtiye van her heft xisûsiyeta. Îdî vêga em ê dest bi tefsîra vî sûreyê hanekê bikin. Estaizu billah. Li îlafî Qureyşin îlafihim rihleteş-şitâi we's-seyf felya'budû rabbe hâzel beyt ellezî at'amehum min cû'in we âmenehum min xewf. Bi sedema hogirî û sehlkirina bazirganiyê bi Qureyşiyan. Hogirî û sehlkirina bazirganiya zivistan û havînê. Vêca bila Qureyşî Xwedayê vê malê ku Kabe ye bihebînin. Ew Xwedayê ku ew ji birçîbûnê têr kirine û ji tirsê ewle kirine. Malûm her wekî me got Qureyş ew eşîra ku pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam jê ye navê vê eşîra hanekê Qureyş e. Û di Qur'ana Kerîm de jî navê wanekê derbas dibe. Qureyş maneke wê jî semasî ye. Semasî. Malûm e semasî ji ber ku em bêjin yanî li cem masiyê dî çawa em bêjin bi qeweta mezin e, her wiha Qureyşî li gor wan eşîrê dî em bêjin bi quwet in, zexm in. Ji bo vê yekê hatine navdayîn bi Qureyş. Ev eşîra Qureyşiya ji deh bavikan çêdibin. Eşîra Qureyşiya ev bavikê han Newfel, Zuhre, Mehzûm, Esed, Cumah, Sehm, Umeyye, Haşim, Teym û Adî. Ha ev eşîra Qureyşiya yek jê jî Haşim e, ha pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji Haşîmiya ye. Îdî malûm e ev deh eşîrê hanekê, deh bavikê hanekê Exleb ev Haşimî û Benî Umeyye dibêjin ji wan kê re, ev nakê bûne mezinê eşîra xwe. Î Pêxemberê me aleyhisselam jî di wê hengama ku em bêjin yanî bû pêxember jî mezinê wan kê jî Haşimî bû. Îdî malûm e yanî ev Qureyşî di cahiliyê de beriya îslamiyetê evan însanê hanekê muşrik bûn ku Quran ji wan re bêje muşrik ev însanê hanekê senemparêz bûn. Lê belê di sala heştê hicrî de piştî vê nakê ku Mekke fetih bû ev însanê han tev misliman bûn û ji wê hingê pêştir bûne xadimê dînê îslamê. Îdî Rebbê Alemê di vir dibêje li îlafî Qureyşin. Ev îlaf peyvika îlafê mana hijjêkirin bi însana dî bidê hijjêkirin. Yan jî em bêjin elimandin. Elimandin tê van mana. Di vir de got bêje li îlafî ew lama serê wê de Derheqê wê de hinek rayî alimê îslamê ayîne ziman, yek jê jî gotiye lama teecubê ye. Çima jî? Yanî her wekî bêje çi ecêb e ku ev însanê hanekê ku Rebbê alemê evqas em bêjin qencî bi wa kiriye û ji wa re em bêjin bazirganî sehil kiriye, hêsan kiriye ku em bêjin zivistan û havîn evan însanê însana bazirganî dikirin. Însan nikaribûn bazirganiyê bikin lê belê evan însanê hanekê bi ewlehî, serbest û emniyet li Erebîstanê digeriyan ji xwe re ticaret dikirin. Û Rebbê Alemê em bêjin digel ku erda wan ne erdeke em bêjin wisa ji bo zîraetê em bêjin ewk bû yanî Ne mimkun bû zîraet tê de were kirin, bego tev çiyan e û teht in û ew kin. Lê belê Rebbê Alemê deriyê. Deriyê ticaretê ji wan re vekir û bi vê jî evan însanê hanekê zengîn bûn, dewlemend bûn. Digel vê qasqenciya Xwedê ku Rebbê Alemê em bêjin weke mesela Eshabul Fîl ku ew qas qedr û qîmet da wanekê û rabin ev însanê hanekê şerîka ji Xwedê re çêbikin, ma ev ne ecêb e? Yan jî ev lam her wekî me yanî got serê dersa xwe de me got me mana wê me got sedemê hogirî û sehelkirina bazirganiya bi Qureyşiyan sedemê vê nakê yanî bere evdîtiya Xwedê bikin. Felya'budu Rabbe hadel beyt bere evdîtiya Xwedê bikin şerîka jê re çênekin. Malûm e di vir de Rabbê Alemê ewan nîmetê ku Rabbê Alemê li Qureyşiya kiriye behsa wê dike. Van nîmetê ku Rabbê Alemê em bêjin her wekî me behs kir yanî evan însanê hanekê yanî em bêjin havîn û zivistanê Evan însanê hanekê ji xwe re tecrî dikirin û ez ji te re bêjim ji xwe re digeriyan, li temamê dinyayê digeriyan û diçûne em bêjin yanî rexê Yemenê, Îranê, Iraqê li va dira evan însanê hanekê çi dikirin tecrî dikirin. Û dema ku diçûn jî yanî însana ku zanibûne ev nakê em bêjin ji Mekkeyê hatine qedr û qîmetê wan digirtin. Însanê bi ser navê we hatibûna ew jî qedr û qîmet dihate dîtin ji wan kê re. Ji ber çi jî? Çunkî ewan însanê ku neyartiya wan kiribûn, em bêjin Kabê kiribûn, Rebbê Alemê bi teyrika wan tev tev helak kir. Yani ewan însan digotin eger em jî bêedebiyekî bikin ji van însana re, eger em jî malê van em malê van bidizin, em wan bişelînin, Rebbê Alem ew ê me jî helak bike. Ji bo vê yekê evan însana hanekê em bêjin ditirsiyan. Îdî Rebbê Alemê got, Goyan evan însane ku ev qas qencî me bi wa kiriye, ev qas em bêjin ew me ji wa re kiriye got Ti kes ne di emniyetê de bû, ewleyiyê de bû, ev nake di ewleyiyê de bûn, emniyetê de bûn, kesekî eleqeyek ji wanekê nedianî. Her wekî Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de sûrê Enkebût de jî gotiye Estaizu billah, Ewelem yeraw enna cealna haramen aminen ve yutexattefun nasu min hewlihim efe bil batili yu'minune ve bi ni'metillah yekfurun. Dibê dema ku li dora wanekê însan Dihatine raştin ji wan kê em bêjin wa direvandin, wa dibirin, wa dişêlandin. Ji te re bêjim ecêb serê wa dianîn. Rebbê alemê ev Mekke, ev herem dixist xiste ewleyiyê de, emniyetê de. Û ji te re bêjim ma nabînin ku me çiqas xistiye ciyê emniyet û asayîşê û ji te re bêjim ewleyî ewleyîtiyê. He? Û ji te re bêjim yanî ev însanê hanekê nabînin venekê. Hê jî ev însanê hanekê yanî baweriyê bi batilê tînin û Rebbê xwe înkar dikin ma ne ne şerm e ji we re, ne eyb e ji we re ku em bi çavê xwe dibînin bi serdemî Xwedê winê qedr û qîmet bibînin û nêra bi winê neyartiya Xwedê bikin. Ha ha madem wiha ye Felyabudû Rabbe hâzel beyt. Wê hingî evdîtiya vî Rebbê vê vê beytê bikin. Ew ê got we têr kir û ji te re bêjim hûn tî bûn we we têr kir. Tîbûnbûna we û birçîbûna malûm ava zemzemê hê vêga bi xwe jî heta îro jî em bêjin hê jî diherike. Di wê di wê erda wê erda ziwa de Rebbê alemê wê avê va çiqas sal e ji wan însanan re diherikîne. Êdî hûn ê çawa hûn ê rabin Hûn ê dijminantiya Xwedê bikin û ev erda ku em bêjin wisa em bêjin ziwa û ji te re bêjim çişek tê de tune ye yanî Rebbê Alemê ev nîmetê han dawe. Malûm e Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de jî ji me re beyan dike sebebê ku di vê erda han de bereket heye. Ev însanê han Rebbê Alemê ev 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 dolemendî daye wanekê yek jê jî malûm e dua bavê me bavê me û bavê wanekê Pêxemberê pêxemberê pêxembera İbrahim aleyhisselam e. Ku gotbû çi? Estaizu billah. Rabbena inni eskentu min zurriyeti biwadin gayri zî zer'in inde beytikel muharrem. Got ya Rabbî malum e dema ku diya me Hacer û Hazreti İsmail bi emrê Rabbê alemê têne herema Mekkehê Li wê derê malûm e çiçek tune erdeke ziwa ye, dibe ya Rebê min min ev zarokê xwe, min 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 malbata xwe meanî vê erda hişk ya Rebî. He, ji bo çi jî Rabbena liyuqimus salate ji bo xatir ku em bêjin ya Rabbî yanî ji bo li mêj bikin yanî ji bo evdîtiya te bikin me anî vê ya Rabbî ne ji bo çiçekê dî. Çima ez ê bîrme vê erda ziwa? Ha wê demê fec'el ef'ideten minen nasi tehwî îleyhim werzuqhum mineth-themerat le'ellehum yeşkurûn. Ya Rabbî dibê tu dilê însana bal wan ve meyl bike, meyla însana bide ser wan ya Rabbî û ji bo xatir ku şikir jî bikin ya Rabbî tu em bêjin wanekê bi rizqê xwe tu rizq ji wan re bişînî ya Rabbî, tu îstîfade bike ji rizqê xwe ya Rabbî. Ayeteke dî jî gotiye Rabbê Alemê, Ve îz qala Îbrahîmu Rabbî ic'al hâzâ beleden âminen werzuq ehlehu mineth-themerâti men âmene minhum billâhi vel yevmil âxîr. Dibêje Rabbê Alemê bîrne bîra xwe dema ku Îbrahîm got ku ya Rabbî tu vê beldahanekê tu bike ewle, ewleyîtiyê bide vê vê beldahanekê, emniyetê bide vê vê beldahanekê ya vê heremahanekê. Û ya Rabbî ewan însanê ku ji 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 ehlê vê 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 herema hanekê, vê vî ciyê hanekê, vê belda emîn, ya Rabbî ewan însanê ku îman bi Xweda anîn, bi roja axretê anîn ya Rabbî tu ji fêkiyê xwe tu Tu ji wan re tu bişêne tu em bêjin tu ji rizqê xwe tu ji wan re kire tu bişêne ya Rabbî. Bi vî şeklî Îbrahîm ala nebîne we aleyhî selam dua dike. Îdî dibêje hûn yanî digel van nîmetê hanekê ey Qureyşiya hûn çima hûn dirabin em bêjin şerîka hûn ji Xwedê re çê dikin. Ev nakê dîsa Ew ketine bîra me ku Rebbê Alemê beriya wê ji Benû Îsraîlya re jî wisa gotibû ku Rebbê Alem got, Estaidu billah, Ya benî Îsraîl ezkurû ni'metî elletî en'amtu aleykum ve ewfû bi'ehdî ûfî bi'ehdikum ve iyyaya ferhabûn ve âminû bimâ enzeltu musaddiqan limâ ma'akum ve lâ tekûnû evvele kâfirin bih ve lâ teşterû bi'âyâtî themenen qelîlâ. Dibêje ey gelî wan kesê ku Em bêjin îman anîne, bawerî anîne, ew ehda ku we ji min re dayê wê ehdê pêk bînin, da ku ez jî ehda xwe pêk bînim û bi tenê ji min bitirsin û ev kîtaba ku min ji we re şandiye ku Quran e, ku Tewratê jî tesdîq dike, hûn îmanê pê pê bînin û nebine ji kafira. Îdî Rebbê Alemê ewan nîmetê ku Wezkuru Îsraîl Îsraîl ya benî Îsraîl ezkuru nî'metî elletî en'amtu aleykum wan nî'metê ku min li we kiriye bînine bîra xwe. Çi nî'met kiribû Rebbê alemê? Tevî malûm e beriya Mûsa aleyhîsselam ku em bêjin tevî Rebbê alemê bi Yûsuf aleyhîsselam wa bira Misrê wa kire xwediyê Misrê wisa qedr û qîmet û ewk û Silêman ala nebîna we aleyhîsselam û Dawûd ala nebî we aleyhîsselam ew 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 erd tev hakîmiyeta erdê xiste Bin destê wanekê. Piştî zemanê Mûsa aleyhîsselam de jî ku Rebbê Alemê wanekê ji bin zulma Fîrewn derxist û ji te re bêjim ji wan re behr behr wisa şeq kir di behrê de derbas bûn. Rebbê Alemê ji asîmana ji wan re em bêjin riziq şand, helwa qudretê ji wan re şand, goştê kewa wa wa xwedî kir û ji tehtê ji wan re av derxist û emrî ewra kir, emr ewra ji ser wan sî kirin. Weke vê nakê em bêjin bi çi qasa nîmet kirin, evan însanê hanekê digel van nîmetê hanekê em bêjin îsyaniya pêxemberê xwe aleyhisselam kirin, dibêjin ey Qureyşiya hûn jî wiha nekin bi vê em bêjin ewka hanekê. Bi van nîmetê hanekê hûn jî wiha nekin. Îdî Rabbê Alem got Rabb hadel beyt. Yani Rabbê vê beytê. Felyabudû Rabbe hadel beyt. Yani ev nakê yani tê fehmê ku yani weke bêj ev Qureyşî serdemê vê beytê Rabbê Alemê rehmê li wan dike. Van nîmetê hanekê em bêjin ji wan re şîne serdemê vê beytê ew hatine parastin ji temamê em bêjin dijmina. Ha ne ku em bêjin ji serdemê wan kê, serdemê wê beytê ye. Û ji serdemê vê beytê ye ev huzûr û ev emniyeta hanekê, ev ewleyîtiya hanekê em bêjin di vê erda hanekê, di vê herema hanekê de. Îca win felyabudû, win îbadetê bikin. Malum îbadet yan di roj û şeva însan de Tiştê ku Rebbê Alemê jê razî be însan bike. Yani tiştê ku gotiye bikin bike û tiştê ku bêje neke neke. Ev ev tev tê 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 evdî tê hesibandin evdîtî. Îbadet ev tev e. Li me jî rojî jî em bêjin ku men'a xwe ji heramiya bike helaliya bike ev tevek. Îbadet in. Heta însanek rabe şixul û karê karê xwe bike ji bo xatirê ku em bêjin malbata xwe aboriya wan pê pêk bîne, ew bi xwe jî îbadet e eger ku nekeve riya heramiyê. Însanek hefiza xwe ji heramiyê bike, tu herama nekî, ew bi xwe jî îbadet e. Mesela çawa em bêjin xwarina vexwarina eraqê heram e, eger însanek eraqê ji bo Xwedê nevexwe xwe jê bigire, ew jî jê re îbadeteke wina kir. Gelê temaşevan hêja. Îca felyabudu rabbe hâ dibe. Rabbê vê beytê. Yanî malûma Rabb mana xwedî, mana malik tê. Mana êgo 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 diafirîne mana wê jî tê. Van mana tevveka tê. Ew Rabbê ku we afirandiye. Ew Rabbê ku xwediyê we ye. Yanî xwediyê we ye win biya wî Rabbî bikin. Yanî win rabin Rabbine dî ji xwe re çê nekin. Yanî êgo misoger qet'î û her tiştî wînakê pêk bîn Rebbê we ye. Hûn rabin haşa Rebbîtiyê û nedine însana. Hûn Rebbê xwe ji xwe razî bikin. Ne go însanna ji xwe razî bikin. Ji bo însanna hûn rabin Rebbê xwe ji xwe bixeydênin û nuha nekin. Îdî malûm e gelê temaşevan hêja guhdarên ezîz. Ev xîtaba hanekê Rebbê alemê gote Qureyşiya. Ku ey Qureyşa wiha nekin. Yani Rabbê Alem ev nîmetê han li we kirin. Ji te re bêjin hûn tîcareta xwe de, di ewka xwe de hûn serbest hûn digeriyan û Rabbê Alem nîmet ser we de barandin û we xiste emniyetê de û ji te re bêjin ji tîbûnê, ji burçîbûnê, ji talûka tebeka we parêz. Ha evdîtiya wî bikin. Em karin bêjin gelo em bêjin ev sûre an haşa hukmê wî li wir ma Qureyşî îro tune ev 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 ayet ahanekê em bêjin em bêjin betal me haşa. Na. Ew însanê ku kî em bêjin ew nîmetê ku Rabbê alemê li wan dike û nankoriya bike û ji te re bêjim qedrê wan nîmetan nizanibe ev ayet xîtabê wan jî dike. Yani ji bo vê yekê eger însanek rabe mesela îro em bi xwe jî ev qas nîmetê ku Rabbê alemê li me kirine ma qey ev nîmetê ku îro Rabbê alemê li me kirine em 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 nikarin qiyas bikin bi nîmetê ku Rabbê alemê daye Qureyşiye. Ev qiyasa hanekê weke tu bêje gelo Tav şewqa wê zehf e yan jî stêrk yanî wisa qiyaseke wilo batil e. Rebbê alemê nîmet bi ser me de weke baranê barandine. He ew şi'reke alimekî îslamê heye di merûda kurmancî de ji bo pêxemberê me aleyhîsselam dibêje. Dibêje ji bo pêxember dibêje. Bi min hebin sehsedhezar ezman û dev Yek demê xafil nemînim roz û şev. Wesfê husna te bibêjim subh û şam Sed qiyamet tê biçin hijina temam. Dibê ya Resûlallah aleyhîsselatu wesselam. Dibê eger 300,000 heb dev û zimanê min hebin. Û ez bi qasî muddetê sed qiyametî bi şev û roj ez peznê te bidim ya Resûlullah. Ew ê sed qiyamet derbas bibe ez nikarim pezindayîna te ez xilas bikim. Îca ez jî dibêjim ya Rabbî eger 300,000 heb ziman û devê me hebe û bi qasî sed qiyametî em bêjin em şikir bikin ya Rabbî em dîsa jî em nikarin van nîmetê ku te li me kiriye em şikriya wî neke em bikin ya Rabbî em hemdê wî neke em bikin ya Rabbî tu li me negire ya Rabbî tu me bigerîne ji wan însanê ku bi heqîn hemd û şikrê nîmetê te dikin. Yani xisûsen ev ayeta hanekê evan însanê ku xwedî nîmet in û halê wextê wa xweş e û ji te re bêjim nava kêf û lezetê de ne û Rebbê xwe ji bîr kirine, evdîtiya wî ji bîr kirine. Ji te re bêjim însanê feqîr û belengaz û birçî ji bîr kirine. Malûm e dersek jî ev e. Yani win jî win jî ji halê halê em bêjin feqîra halê yetîma halê însanê însanê ku em bêjin nava tengasiyê de ji halê wa fehm bikin. Tê Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de gotiye Estaizu billah ve daraballahu meselen qaryeten kanet amineten mutmainneten ye'tiha rizquha ragadan min kulli mekanin fekeferet bi en'umillahi feezaqaha Allahu libasel cu'i vel xewf. Di bi Rabbê Alemê dibe mînaka mîsala em bêjin heremekî gundekî da ku di wir de Rabbê Alemê di her cî ji wan re rizq dişand lê belê evan însanê hanekê rizqê Xwedê nankorî kirin ji bo vê yekê Rabbê Alemê serdemî vê wanekê mubtelayê bi birçîbûnê û bi tirsê kir. Yanî ewan însana qedrê venekê nizanîbûn ha Rabbê Alemê wan însana xiste birçîbûn û tirsê. Îca eger ku em jî van însanê birçî weke birayê me yê Xezzeyê, Filistînê ku birçî ne di nava tirsê de ne, eger em xwedîtî li wanekê nekin, her wekî ku ev ayeta hanekê dibêje, Rebbê alemê Xwedê me teva muhafaze bike înşallah, wê bela û musîbeta tirs û birçîbûnê ew ê bi ser me de jî ew ê bîne. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatin dawiya bernameya xwe, heta bernameyekê din bi hev re bin, bimînin di xweşî de emanetê xwe dabin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.